Selamu aleykum, şeva we xweş be. Îşev serê sala Romî ye, yanê mîladî ye. Xiristiyan dibêjin roka mîna sibê Hezretê Îsa selam tê Xwedê lê bin ji dayika xwe bûye hatiye dinyayê. Feqet Xiristiyan hemû vira dikin. Roja çardê meha Ocaqê yanê sibê yekê sersalê ye. Roja çarda Hezretê Îsa ji dayika xwe bûye hatiye dinyayê. Baş e çima roja çarda nekirin yilbaşî, nekirin sersal û roja yekî kirin? Roja yekî durist e, dûz e, hema serê salê diha xweştir e roja yekî ji xwe re kirine sersal, 13 ro paş da hiştin. Halbûkî serê sala Hezretê Îsa serê sala Kurda ye, roja çardê Ocaxê sersala Kurda ye. Baş e. Gelo Kurda ev sersala xwe ji ku girtine? Welatê Kurda destê Romê da bû, ji Roma girtine û Sasanî ku dewleta Îranê destê wan da bû, ewan jî sersala xwe ji çardê ocaxê girtine. Guhdarên delal. Ez sersala 2023 ya ez ji kesî re mesaj naşînim û nabêjim pîrozbahiya we dikim ya jî pîroz be. Ez çi milet bim ez ê sersala xwe li gora roja xwe bêjim pîroz be. Feqet dua tê de çê dibin. Ez pîrozbahiya wê nakim ji ber ku nameye. Her miletek îda wan, cejna wan, sersala wan cuda ye. Eva îslamê hîcret e, a kurda çardeh ocaxê ye, eva xiristiyana jî yekê ocaxê ye. Baş e. Gelo dua tê de çi nin? Miletê ku li ser rûyê zemîn e, berê xwe bidin qîblê ya jî berê xwe nedinê, destê xwe bilind kin û hewara xwe bigihînin Xuda, bêjin Ya Rebbî, ji îro heta salek din roka mîna îro, tu bi ser me de bi xweşî, bi aramî, bi rehetî, bi bereket, bi sulh tu bi ser me re derbas bikî. Ya Rebbî tu rizqê hemî mirovê cîhanê di vê salê de tu zêde bikî. Ya Rebbî tu kuştinê, fitne, şewat, erdhej, xerq, tesaduf ku divên terefî qezasî, tu vana ji nav alema Dinyayê û nav eva misilmana û bîlxasa a kurda ti rakî. Her kes ji merivê xwe re dixwaze. Birayê delal, ser sala te pîroz be, serê sala te pîroz be, î kî doxdin, î kî geldin, î kî gîrtin vana tev derew in. Tev de derew in xwe pê dixapînin û me jî dixapînin. Yil dunema însana yanê Ku jê re dibêjin doğum günü bi tirkî, xwedêdana wî wê rojê, ew jî bi duayê û serê sala jî bi duayê ye. Ne bi mesajê telefonê ye. Esla ji min re jî neşînin. Ez wan mesaja jî naxweynim û ez sîl jî dikim, ereş dikim. Feqet wexta hûn dua dişînin, min hinek rîsalê we SMSê we, mesajê we min xwendin. Xweda ji we razî be. We tê de dua kiriye, we gotiye înşallah sala 2023 ya Xwedê Teala bi ser me de bi xweşî biborîne. Ey Xwedayê mezin û zana, ew Xwedayê ku min aferandî haniye dinyayê, ji te pê ve me Xweda nînin, em serê xwe ji kesê re jî natewînin ji xeyrî te, em rîjaa xwe û qewmê xwe û gundiyê xwe, eşîra xwe, malbata xwe, welatê xwe, wilayeta xwe, dewleta xwe, her kesê xwe ji te dikin ku sala 2023 ye heta sala 2024 a tu bi ser me de bê zem, bê kuştin, bê bihayîn, bê xerabî, bi baran, bi rehmet, bi mexfîret, bi xweşî ser me de derbas bikî. Hûn jî bêjin amîn. Erge ez xelet im nebêjin amîn. Baş e. Înca em vegerin ku tedî Kurda di serê îndî mecbûrê ku min got ez ê hinkî tiştê sersala xwe ji we re bêjim. Kurda kalkê sersalê çêdikirin, nav mala digeriyan, meyve top dikirin, dicivandin, xwarin dicivandin, mala yekî jar feqîr rû diniştin, tevê hevdû dixwarin. Kêf û henek dikirin. Feqet kilamê wan jî bi helbestkî hebûn wexta li derya dixistin. Ez ê hema wisa qit'ekî hinkî ji wan re bêjim. Pêşî vî dibêjim. Serê salê, binê salê ya Rebbî tu zimanê tirkî derxî ji vê malê. Eva muhîm e. Car di dubare dikim. Ev dua min ji we re ye jî. Pirê win aşiqê zimanê tirkî ne, wê Xweda we ezab bide. Win ê vî hîsabî li ba Xwedê bibînê ew kesê ku ji zimanê xwe aciz e û hewqa bi zimanê xeyra xeber de nav mala Xweda. Win ê vî hîsabî ji Xwedê re nebînin. Çire tu aciz î? Xwedê nedaye te. Zimanê tirkî heram nîne, gune nîne, tu çiqa bi zimana xeber dî zandî baş e. Feqet di nav mala Xweda Bi ezmanê xwe xeber bide. Bi zimanê xwe xeber bide. Ya yekî ji te re got tu kî yî tu bêjî ez kurd im. Bê tu kurdî zanî na wele nizanim. Heyf û mixabin. Ez jî wê gotina kalê sersalê ku digot serê salê binê salê xwedê kurek bide malê amîn ji wê gotinê re feqet ez jî dibêm serê salê binê salê xweda zimanê tirkî derxe ji vê malê. Ezmanê min tenê tê de bimîne. Xweda ez bextê te me. Hinek kurda jî digotin, Qerqûş merqûş Xwedê kurek bavê dergûş ka sersala me. Hineka digot serê salê binê salê Xwedê bûkek bide malê ku erge bûk di wê malê de tune bûna bûkê digotin. Hinka digotin kanê bînin geşta kalê yan ez naçim ji vê malê eger hûn nedin geşta kalê kal dixeyde diçe ji vê malê. Hinka jî wisa digotin. Gundiya dipirsîn digot kalê sersalê tu ji ku hatî, tu ji kê derî? Digot ez xelqê Zozan im, ez hatime. Gura pez xwariye li çolê, zarok birçîne li malê. Xweda pîroz ke sersalê, derenge bînin geşta kalê. Herêma Batman û Hesenkêf û Mudya di wan dera jî digotin. Serê dîkê me bi kulav e Xwedê kurek Xwedê kurê kurê bide kurê malê bike zave. Serê dîkê me bi kulav e Xweda kurê malê bike zave. Erge ku ezeb diya. Wexta ku inca ezeb di wê malê de tune bûna digot serê dîkê me pepûk e Xweda qîza malê bike bûk e. Kal wa hatiye ji deştê ka kal hatiye bînin geştê kal hanîne bidin rûne zar û zêj li mal birçîne. Wexta ku kevaniya malê timehkar biya destê wê neçiya xwarinê meyve û fêkî ya pera ya rûn êca kalê sersalê jê re wiha digot, Ez kalê sersalê me xelqê vî welatî me. Ez kalê sersalê me hatim ji beriyê mêrê te bizewce bîne ser te hêwiyê. Selam û hurmet bi xatirê we înşela we xelet ji min fêm nekiribe we bi şaşîtî ji min fêm nekiribe ku min çi gotiye ez ana car din gotina xwî paşî dubare dikim. Serê salê û binê salê tev de Xweda Tirkî zimanê Tirkî rake ji vê malê. Erge ku ez şaş bim ji xwe hûn dua nakin. Erge ku ez ne şaş û xelet bim xêra xwe ji min re dua bikim. Xatirê we şev baş, sersala we yî kurdî pîroz be.